ji bernameya dergeha wêjê dem baş guhdarên hêja ez Rozamêtîna bernameyekê dinê li pêşberî we me. Di vê bernameyê de dixwazim hinekî balê bişim ser analîza romanekê, analîza romana Pêşmerge ku ji aliyê Rahîmê Qazî ve hatiye nivîsandin û di wêjeya Kurdî de jî cihekî taybet digirim. Elbet yanî gelek kesên ku em bêjin li ser romanan analîza diku dinivîsin heye. Yek ji vanay Saliha Ayatayê wê jî li ser vê romanî analîzek nivîsandiye û min xwest bi taybet ji ber girîngî û taybetmendiya cihgirtina vê romanîya di wêjeya Kurdî de min xwest ez vê analîzê bi were par ve bikim. Rahîmê Qazî wexta yanî em li romana wî dinêrin li vir tenê behsa şerekî nake, yanî behsa iqtidarê jî, behsa kevnûşebiyan jî û behsa feodaliyê jî dike, behsa jina behsa civaka heyî de yanî rola jinê diyar dike. Yanî di vir de çawa ez bêjim behsa jina tune dike, civaka heyî de rola jinê diyar dike, mêr xurt dike, jinê zayıftir dike. Dîsa Rahîmê Qazî di sala 1925 de li Rojhilatê Kurdistanê li gundê Gûyikceliyê li navçeya Mikriyanê hatiye dinyayê. Ew ji malbateke bi nav û denge. Rahîmê Qazî yek ji wan şêst heftê kesan e ku di sala 1946 de ji aliyê Komara Kurdistanê ve ji bo xwendin û parvekirina kadroyên Rêveberiya Komarê ji bo Bakuyê hatibûn şandin. Piştî çûyîna wan bi 5-6 mehan Komara Kurdistanê têk diçe û gelek ji wan xwendekarên Kurd vedigerin Kurdistanê. Lê Rahîmê Qazî û çend kesên din li wir dimînin, paşê dest bi xwendina akademîk dike û di sala 1954 de teza xwe ya doktorayê li ser tevgera neteweyî ya Kurdan pêşkeşî zanîngeha Bakuyê dike. Rahîmê Qazî romana bi navê Pêşmerge di sala 1958 de bi zaravayê Soranî nivîsandiye. Pêşmerge cara yekemîn di sala 1959 de li Erîwanê, di sala 1961 de li Bexdayê bi Kurdî û di sala 1963 de li Bakuyê bi zimanê Azerîkî tê weşandin. Herî dawî Ziya Avcı ve diguhêze kurmancî Rahîmê Qazî di sala 1991 de li bajarê Bakuyê jiyana xwe ji dest dide, koça dawî dike, Pêşmerge tê wateya kesê a pêş diçe an jî rêber. Şer û kesên li derveyî şer. Rahîmê Qazî di vê romanê de bi şayestandinên baş û xurt behsa salên 1960 yên Rojhilat dike. Behsa wan kesan dike ku di wan salên dijwar û zehmet de tev li ber xwedanê dibin. Em dikarin wek romaneke dîrokî jî binirxînin. Di romanê de tiştê herî zêde balê dikişîne, ew e ku nivîskar qala pêvajoya şer dike, lêbelê xwe dide kesên derveyî şer. Vê pêşiyê li ser Memend û Axayê Gund, paşê jî li ser Pîrût, Mîrût û Şêrko ve dibêje. Yanî di destpêka romanê de qala rewşa gund, jiyana gundiyan, desthilatdariya axayên girêdayê rejîmê tê kirin û piştre jî li hemberî van rewşan behsa beşdariya şoreşê tê kirin. Qîrîna jinê û serhildan. Roman bi teswîrên xurt dest pê dike. Hem behsa xweşikbûna xwezayê û hem jî zehmetiya xwezayê dike. û di nav vê xwezayê de kesekî bi navê Mamend bi malbata xwe re di nav feqîriyê de dijî heye. Kedayê û malbata wî ji aliyê Axayê Zordest ve tê xwarin. Her ku diçe Mamend feqîrtî dibe û di dawiyê de jî mihtacê nan dibe. Ji hêleke din ve jî Axayê girêdayê rejîmê jî jiyaneke di nav zevq û sefayê de dijî. Mamend ji bo zarokên xwe têr bike, diçe ber derê axê da kunan bixwaze, lê axa dibeze wî, berî wî dide
وی دقورینه. جبو زاروکی خود تیر بکه ده چه دارستانی دا کوداران کن بکه و بفروشه. لیدره ده باران پر دباره، سرما زیده دبه. مامند جبو که خود بپاریزه ده کوش کفته. ده داویا رومانی ده ام دبینن که مامند شکفته ده قرسیه و مریه. نویسکار مامند لور ده هیله و ده زفره بحثا کره مامندی پیروت دکه. بحثا کسایت و چلنگ بونا برود دکه. ده همان دمه ده ام دبینن که نویسکار بحثا کونشوپین وی جواکی دکه. جبو زواج دو ریهنه. یک بردیلی و یادنشی رواندنا کچانه. پیروت در رومانی ده و کسی که به سعود ده بلیف کرن. جبر که خوشکه که وی هیه و نمجبوره کچکه که بروینه. دگاره خوشکا خواه شخواره بکه بردیلی. خوشکا پیروت غزالیشی ام در رومانی ده تنه دو جاران دبینن. او جبو بردیلیا بحثاوی ده کرن. جنه که خودی کده. خوشکه لیده غزاله. خوشکا پیروته. گچا مامنده. هیلی دمی ده تونه غزال چه دخوازه چه دفکره ام قد نزانن. غزال بردیلی بونه قبول دکه لیبراستی دل ده شیرکو برای حسکریا پروت. ام نزانن جبر کو بریاوی برای پیروت درباره وی ده بریارا بردیلی بونه ده. دما پیروت و حسکریاوی دا آخوون او دیالوگ در باسته به. چاوره شامن از سبه جباب خوره بدم گوتن و بلابه خوازگینیان و ده بخوشکامن را بردیلی بکن. او دیالوگ نشانی مدده کو پیروت اوینداره کی به ده خوشکا خوشی بده برای حسکریا خوا. یعنی به برای حسکریا خوا درگیستی بکن. پشت پیروت اوینداره گچه که لگنده کی دنده به. ناوه گچه که مروده او جی پیروت حزدکه. برای کیوه هیه او دکاره بخوشکا پیروت را بزوجه. ناوه برای میروت جی شیرکویه. میروت او شیرکو بیده و باون. لگوریوی دمه میروت وک کچه که ایدال ده پیناسه کرن. نویسکار دما بحثا مروته دکه بحثا گریداناوی یا ببرای ویره دکه. پیروت بحثا هستن خوکر و لچاوین مروته نهیری. پیناسین نویسکار میروت بیو کسر قبلن بکه وها برسوا پیروت دده. فلان کس از نزانم تشتکی ببیجم. مسئولیت آمن ده دسته که من دیه. که من چه ببیجه؟ از بگوتن آوی دکم. دین خوازگینیه. لحف دکن و دست با آمده کاریا داوته دکن. آقای گنده مروته جی دبه اویندار مروته. لگوری پیناسه نویسکار آقای کی کرید زکمزن و دران رزیاییه و چار جاران جی زوجیه. بری جی خوسته بمروته را بزوجه لی مروته قبول نکریه. آقا لی دنهیره مروت دیبی یکی دن را بزوجه. پلانه کی چیدگه و لدارستانه کی دست آویجه مروته. مروت ناخوازه وسا بوی شرمه بجی و خود خانقینه. نویسکار دورده پر بحثا هستین مروته ناکه. زیده تر مروت جبو برای خواه خمگین دبه. لبروی دکوه. نویسکار مروته نچارد هیله و ریا مرنه ده بروی. دما ده خو بکوجه وان گوتنان دبیجه. از بسی جزین قرآنی جسون بخم کس من باور ناکه. از نگرینگم. ده حیایا برای منشی بچه. پیروت ده برچعوین وی و ده دل خود دبیجه. آخ پیروت از شقاس حزجته دکم. لی حیا و ناموسا کچا کرد نهش از اوینیا خو نشانی دبدم. تو بخواده کی چه کچ دشونا من دبویا دی عینی تش بکرا. تو دزانی من لمالی چقاس کم گوره و دسمان جیره چنی بون.
بلا خودê keçeke xweşbext bike bextê te xweziya min bi wê ku Mîrût di kêliyên dawiyê de jî difikire ku heke bimire pîrût tê çawa bizewce. Mirût di kêliyên dawiyê de jî difikire ku heke bimire pîrût tê çawa bizewce. Difikire û dîsa nivîskar ji bilî mirinê tur rêyek din nade pêşiya wê. Mirût çiqas difikirî hê ew qas zêdetir baweriya xwe bi rastiya biryara xwe da anî. û ji xwe xeniqandinê pê ve tu rêyeke din nedidît. Ji ber vê Mirût rabû û piştiniya xwe ji xwe kir. Aliyekê wê li guliyekî darê aland, aliyê din jî kir xelek û nefesa xwe ya dawî bi van gotinên di dilê xwe de da. Umrê min qurbana te be, birayê minê delal. Tu bihêvî bûyî ku tu min bidî mêr û ji xwe re jinekê bibînî. Lê hêviya te nehat cî, ez nizanim ji vir şûn de dê tu bi kîjan reyê bizewce. Ez ji te re kor bim kekê minê giyan. Tu li hêviyê bû ku ez sibê ji te re qaz yaxê pincareke bê xwarin tê çêkirin sor bikim. Ez ji te re ker û lal bim, dibêje û xwe dixeniqîne. Em di romanê de dibînin ku heta nefesa dawî ji Mirût qurbana birayê xwe û destgirtiyê xwe ye. Di kêliya dawî de jî ji bo pîrût û şêrgo xemgîn dibe. Ji mirinê ditirse li ber ciwaniya xwe dikeve, nakeve em nizanin. Em ê qet nizanibin. Piştî mirina Mirûtê roman derbasî mijara serhildana li hemberî axa û rejîmê dibe. Pîrût û şêrgo dixwazin tola xwe helînin, planekê çêdikin û axa direvînin ciyê ku Mirûtê xwe lê kuştiye. Wî jî li wir li heman derê dixeniqînin. Piştî vê bûyerê êdî nikarin vegerin gund. Li gund bijîn, tev li ser hildêran dibin û dibin şoreşgerên jêhatî. Axayên rejîmparêz, hêzên berxwedêr dem bi dem ber bi gund vediçin. Serokê berxwedanê yê ku paşê dê bibe serokê Komarê Qazî Mihemed dixwaze eşîrên Kurdan bîne cem hev û bike hêzeke mezin. Lê alîgirên rejîmê jî pirin. Ji bo axayên rejîmparêz ji holê rakin, gund bi gund, bajar bi bajar digerin û wan axayan ji holê radikin. Demek şûn de diçin gund pîrût û hîn dibin ku axa çûye nêçîrê. Bavê pîrût jî li gund xuya nake. Axa dizane kesên berxwedêr hatine gund û li pey wî ne. Axa fermandarê jendermeyan bi hev re çûne nêçîrê. Dema nêçîrê di ber şikeftekê de derbasibin mamen dibînin. Mamen li ber mirinê ye. Lê tuke salîkariya wî nake. Mamen dibire. Li nêçîrê biryar didin ku divê ve negerin gund. Nivîskar di dawiyê de dibêje, axa fermandarê jendermeyan û zabitên din cilûbergên jinan li xwe kirine û ber bi Tehranê veçûne. Nivîskar jinê zayîftir dike. Rehîmê Qazî di romana xwe de tenê behsa şerekî nake, behsa îktidarê kevneşopiyan û feodalîteyê dike. Behsa jina tune dike, civaka heyî de rola jinê diyar dike, heke namûs biçe, wateya jiyana jina ku jî namîne. Mêrê xurt dike, jinê zayîftir dike. Jina heyî ji bo mêr, ji bo namûsa mêr, ji bo zewaca mêr heye. Rêyan dide pêşiya mirovan, pîrût dema axa dikuje nikare vegere gund. Diçe tev li şoreşê dibe, lê dema Mirût ra destdirêjî lê tê kirin tenê rêyek dimîne. Ew jî xwe kuştine, divê xwe bikuje û serê mêran neke belayê. Tu rê namîne ji bo Mirût û dibe qêrîneke bêdeng. Li vir pirseke girîng a ku divê bêpirsîn heye. Rehîmê Qazî bi xwe li welatekî sosyalîst perwerde bûye
û bê hişmendiyê mezin bûye. Haya wî ji beşdariya jinan a şoreşgerên cîhanê û cihgirtina wan a di nav têkoşînên civakî de heye. Yadin wê demê here çi qas pergaleke feodal di nav Kurdan de serdest be jî, jin dîsa jî di nav malbat û civakê de xwedî cihekî cuda ne. û di kevneşopiya Kurdan de jina Kurd gelek caran pêşengiya civakê û mêran jî kiriye. Mirov li wêjeya Kurdiya devkî û muzîka wan binihêre, di hêsanî mirov dikare vê yekê bibîne. Li gel van du rastiyan jî mirov fêm nake ku çima Rehîmê Qazî Mirûd Ewqas Qels û bêhêz nîşan daye û ji dervê mirinê turê nedaye ber wî. Dibû ku ew bi xwe jî beşdarî şoreşê bibûye. Ku mirov bi çavê jinê lê binêre, ev tişt ji bo romana pêşmerge girêyeke berbiçav e û dikare bêvekolandin. Belê guhdarên hêja di vê bernamê de jî mibalkişan ser analîza Saliha Ayata ya li ser romana pêşmerge a Rehîmê Qazî ku destpêkê de ji me gotibû. Ev roman yani romaneke kevne û di nav em bêjin wêjeya Kurdî de ciyekî xwe yê girîng dibîne û di vir de ew destkirtina wê ya yani destkirtina wê ya vê analîzê ya karaktera jinê ya di romanê de raxistiye pêş çavan ku em bêjin jin di romanê de wekî karaktereke çawa hatî pênasekirin û mêr çawa hatiye pênasekirin, hinekî li ser vê yekê jî hatiye sekinandin û mijar û naveroka romanê jî di vê analîzê de hatiye eşkerekirin. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe heta demeke dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.